Silav û rêz bîneran ez Hatî Samî me dê bernameyê Mîror pêşkêş kem. Destpêkê jî dê serinca hewa bo çend babetan veguhêzim. Li Duhokê xaniyek bi şêweyê berriyê hatiye dirustkirin û nêzîkî 20,000 dolaran lê hatîne mezaxtin. Kesekê bi temen bû çendîn sal e çendîn giyanewerên hevdijî êk di mal de bi xudan diket. Werzê berhemê hijîrane û di nava bazarî de welatiyan daxwaziyeka zor li ser heye. Dubare rêz û silav li hev bin bînerên bernameyê Mîror. Li vê heftiyê jî me babetên ciwan û serincrakêş bo hewe berhev kirîne. Em dê ji Agirê dest pê kein. Li Agirê peyamnêrê me bo me babetek berhev kiriye li ser gorepaneyekê ku ya firotina berhemên fêqî û zerzewat ye. Ew gorepane ne gelek ya berfireh e, belê ew kesê firoştinê di nava vê gorepanê de dikin zor pê didilxweş in. Xelkî çi wêniya? Hikûmet alîkarî felahê qurba ser nake. Selkê tema sele bi 500 dînar e, sele bi tenê. Sela tematê du bizar dînar e, yanî selek yek bizar dînar e. Lê çi bo felahê qurba ser nîn tewa Seyd Îsmaîl? Yanî hesab ke felahê dêt pîkemê tematê difiroşît 13 hezarê bo dimîn tewa, 14 hezar, 15 hezar zêdir bo namîn tewa. Pî sed sindoqa dê firoşî 15 hezar, eke selka bikirî 15 hezar bo dimîn tewa. Ew 15 hezar 30 hezar kirê seyarê ya. Yanî hesab ke zehmet an feqîr ew sal xir bin şod çû. Çareser bi hikûmet alîkariya xelkî bike. Yanî memela da nêsta memele macûnê heye li Herîrê ewe çend ewe çend sal e daya xistiya. Be memele danê be rada danê yanî ew tiştê navxwe piçek wekî wekî kirtobê hesta. Ferda kirtobê 25 kîlo 1500 dînar e. 35 kîlo 20 kîlo 1500 dînar e. Alîkarî bila fela wergirît. Ew kir do bêsa xezinga Buzistanê, ba Îranî wernegrî Cistanê. Akrê wek em zanin Akrê serka nan Iraqê li ayên akademî de. Çunka Akrê hemû navçeyê di bi şaxê wî deşta wî de Berhemekê xaka pîta hey. Eger bê di xizmetek bi Akrê bide kirin wek em zanin layên akademî de bêjin Akrê selka nanê Iraqê de. Ji berhemînana birinc e, genim e, cey, wek berhemîna xeyar, tirozî, tamate, bitat, pîvaz lê rêzbenda yekê tê li ser asta Iraqê de. Çunke wek akademî jî dibêjinê Akrê selka nanê Iraqê. Çunke şê berhemekê zêde berhem bînî û tevgiya Iraqê şê. Belê ji ber nebûna rêka bo mihafiz bo mihafiz parêzgeh biçît bo şîmal bo cinûb biçît ev e sebebekê êkê ye ku bajêr bi dakokî ketiye. Her wiha kêşa qeyranî jî. Qeyranî ji her nemana pareyê û nemana sinûre de bûye zeredmendê êkê cotyar e. Çunke zorbeyê cotyar e zere ne ev sal e. Çunke berebûm hîç bahekê xwe nîye. Xwedê seher ew belaş in. Bo welatî baş e bes bo felahê xirab e. Felah çu yê zerarê dibînît. Heqê tovî nayên te der, heqê emeleyê nayên te der, heqê seyarê nayên te der. Ev berheme yê difirişî tîne ew det ê dete kirê seyarê amiliyê çi bû nabîn te ve. Heman dibîne pê dimînîtin. Ca em dawa li hikûmeta herêmê dikin û wezareta kiştûkal bi rada danin we nekin ew ê Tirkî û Îranî bê daxil bibîtin da yê hewlatiyên yê xwecihî serf bibîtin da hewlatiyê me felahê me teşcî bibîtin bo careka dîke saleka dî pitir biçîn teve berhemê xwe ciwantir biketin. طبعا وقتی برهمê tiştî digetê ev berheme xir vêkra dê daxilî bazarê bît û dê zor hêt hind erz telebe yanî hind zor dê hêt zêdetirî kiryarî dê seer dabezî. Gelek cara neheye nehe derometê me. Gelek cara tamatal İranê tê Tirkiye tê zistanê yanî sindoq dê hêt ev 2000 û 3000. Çunke li wêrê zor e wextê tê têre. Uca berhemê ev sala geştil xaseten em behsî Akrê bikin. Gelek girft hebûne. Êkî li wan rêkê vekirî nebûne ku çite Mîsil û çite Kerkûkê û Hevlêrê. Eve eve êkil astengê serekî bû. Astengo duyê alemekî çi bêjime te yanî hind zor hat eger xitek hebêt xitek iqtisad yanî wekî dibêjin heke kertê taybet heba da bêjin sê gund evrika sê gund berhemê xwe daxil ken sibeyî sê gundê dî Mesela do bu tevzlik veket. Yani hinde tişt ne daxilî bozorî nedibû. Ekîd do ser berz bin. Gelek cara em dîs pêdo tama do firûşîn deyne be qala xir dê giran kirin. Hişta felahî barê xwe nedane dîçît barek dike în teve. Kebis bît kevî de serêk. Ekî se'ra wê dabezî. Li qezaya Şêxan jî peyamnêrê me bo me babetekê dîtir berhev kiriye ku li wêrê kûçkek heye 200 sal ji temenê xwe derbas kirin. Da pêk ve vî babeteyî bibînîn bizanîn ka ev kûçka hinê bo çi tête bikarînan. Fermo. Xwedê şir'etek bêt, êk je karî bêt, êk dilê kêla bêt. Em dê hêvayî cê bijîne ciwan bêre xema barin bake de filanî bila bêt. Dê çît bû înî, dê çîne nukê dî û dê pêkî dîn û eva şolê ciwan mêra û pîre mêra bû. Weke du lêkeftî bana şik dê hêvarî em lêk rûşt bayne sê çar box dê ma virê kirbana belkî pêk tînan. Çi du şêx û du pîr û du feqîr û dê me virê kirbana belkî pêk tînan. Ev şik koçike şik ya xêr û xêrata ye. Yanî wekî mesela gotî çi xêr û xêrat? Şoreka gundî ba, xêreka bizrî ba, xêreka filanî ba, êkî emrê Xwedê kir ba dê me got ba va bo destî teng a, wiha ji xwe hebit, xêra xwe zêde ket. Î belengaz e, tiştek nîne, pê çê nabit. Ev e me digotin, tiştê wisa ciwamêra nav gundî da, nav miletî da eva hebûn. Keviniyatiya vê koçkê ewil tişt ev koçke ye girêdaye bi xasê tê sivnê ve. Em em hatano ke em wek mala Micewrî ciwamêr dibêjin koçka mala Micewrî bes em dibêjin koçka xasê tê sivnê ye. Îden wextê em dibêjin koçka xasê tê sivnê ye ev koçke ye girêdaye bi xasê tê sivnê ve. Wekî mamê min diyar kirî ew mezintir e bi emir ji Muhemwat nav nav malê de mayî. Emrê wî teqrîben 90 sal e. Ew ê dibêjit berî min berî wî teqrîben bi çend sal e yanî yanî ji sed salî û 150 salî ye derbas bûye kevniya vê koçikê. Ji berê de ev koçike Tête bîra min xwe yanî ez ney mezin im ji emir bes tête bîra min xelkê gundî li fitara li paşî ve hat de vê koçkê êt rojiyê êzî xasa rojiyê me êt êzî yanî li vê derkê fitar dibûn li vê derkê paşî ve dixwarin û çûne malê xwe cewamêra. Vêca eve eve ez ez vê tiştî dibêjim bi kevnariya vê koçkê ve. Xwedê berî emrê min berî 90 sala, berî sed sala. Xoş xoş heye. Erê wela min dîtiye Esên be Seîd bek hatiye vê koçkê. Yanî ne vê koçkê hatiye vê qehwê. Xatûn hatiye vê qehwê ya. Daymeyan Xwedê bi rehmînêt. Hewa emrê wan vêca hewa kengî? Zelam dirûniştî bûn, camê dirûniştî bûn, gundî bû, bêşek ba, xêrek ba, dawek ba, ta neyêra xirt bûn. Vêca hemû pîremêr bûn nokî noka babo. Hemû pîremêr bûn, hemû gak ji xwe şirin bûn. Are wela camêr bû. Madoy Elî bû, Eliyê Xidirî bû, Xidirê Osmanî bû, Simo Sadûna bû, Esenê Mixtar bû, Milkê Mixtar, Ecî Isênî bû. Ev ne hemû ta nevê koçkê. Babê Şêx bû, Şê Ecî. Li nehya Qesrokê peyamnêrê me bo me babetek berhev kiriye ku di nav malekê de kesekê bi temen hindek giyanewerên hevdijî êk bi xwe dan diket. Eve jî babetekî gelekî ciwan û serincrakêş e. Da pêk ve bibînîn. 1984 ê were min dest girtina maraya kirî û min mariyet înaynet malê de min yê bi xudan kirîn. Serederî min berekê li gel hemî giyanewerat kir wekî xelkekê dîtirê min li gel marî nedikir. Piştî min mar dîtî mar gelekê paqij e û taybet marê reş gelekê sade ye jî û yê mirovdost e. Min serederiya xwe ê xiste di gel mara de û min jiyana xwe berdewamî pê da li gel mara heta ev roke ku dibîte 35 sal ez di gel mara de dijîm û derheqî Marî gelek dibêjin ku hêka diket an têşka diket. Mar hêka diketin û zewaca wa kengî ye, kengî eşqê pêk ve girêdan di heyva şeş de ye. Hemî sala di heyva şeş de û di heyva heft de jî hêkê di xwe dikin. Ew ca vê gavê min ê teyn mar pênc hêkê dikirîn. Du cotê di mara heyekî şo pêncê dikirîn ew e dibine deh mar di malê de min ê teyn. Xwarina marî jî goşt e, şîr e, şekir e di mal de. Eger çolî bîtin haşa dê mişkî xût, dê beqê xûtin, dê circî xût, dê morê dîtirê xût. Û morê reş gelekê pîroz e. Rebbil Alemîn keremeka mezin ya li gel kirî û Dostîniyê li gel mirovî girê det. Bes ya li hemiyê baştir ew e morê reş di danê jehrê tê danîne. Çi ziyanê li mirovî naketin, bes morê bi jehr jî Xwedê ew kerem ya li gel kirî nahêlîtin ewa mora jî dixwit. Ev e li vê egerê ez dê bo hingo diyar kem. Hindek dibên ziyanê li te diket yan biçûkê te? Nexêr ev more ne ziyanê li min diket, ne li biçûkê li min diket, ne li wan kesa jî diket. Ew ê tên morî digirin di mala me de û dest denê. Hindek dibên ku tu çawa morî digirî? Hindek dibên tu çawa morî digirî? Girtina min li gel morî, Xwedê ew kerema li gel min kirî wextê kesek li gundekî, li cihekî, nav razekî têlefonê bo min diketin, ez diçim êkser dê wî morî girim, Xwedê dê wê keremê ketin, ew mor dê wekî êxsîrekî lê destên min de, ez şêm deme wî kesî jî Ew ê têlefona min kirî ku morî helgirîtin. Derheqî morî û serederiya min û ya malê hemî ya digel mora de hey û mal jî ke mal hemî xizmeta mora dikin. Mal hemî xizmeta mora dikin bê ferq û cudayî çunkî her karekê mirov biketin heket mala xwe de Êk nebîtin neşê çi koro biketin. Heke mala min jî gel min de horîkor nebin, eş neşêm vî korî bikem û van giyanewera hem ya bînme di malê de û bi xudan bikem. Ya serekî ku mor ez hejê dikem viyana min e. Eve ne kesekî di ser min ferz kiriye, eve tişteke îlahî ya bo min çêkirî, Xwedê ev kereme ya li gel me kirî. Viyana xelkekî dikevte digel Xêr tişt da bes ya min ya keftiya digel morî da şikir bo Xwedê. Renge karên hunerî hizr û mandîbûneka gelek zehmet pê ve bihête birin heta ku karekê ji hejî û yê ciwan bihête dirustkirin. Hunermend Zêrevan Saleh xaniyek çêkiriye pê şêwê berriyê. Babetekê gelekê ciwan e da pêk ve bibînîn. Ev e xaniyeke ser şêwazê beriyê. Beriya dîzayneka cana heye ya pirêkopêk e. Min diviya bikeme karekî hunerî. Dûmayîkê min biryar da ez bikeme xanî. Çunkî beriyê me evgeka taybet e, xwarineka taybet e, dareka taybet e, geleka hey li devera me û min bi xwe jî gelek bîrhatinê li gel hey, me gelek serhatiyê li gel beriyê heyn. Ji piçîkatiya xwe ez gelekî navda jiya, min a dest vedayî û min a xwarî. Vica min hez kir bikeme karekî hunerî. Di mayekê min efxaniye jî dirist kir. Bi rastî min şiyanêt baş nebûn li ber dest. Min cih nebû, porê lazim nebû, wext gelek nebû. Yanî îşkalat hebûn. Bes hêdî hêdî bû demekî gelekî dirêj ez mame pê ve. Nêzîkî du defter û bîstî wareqekayê lê çûn. Gelek kereste ne, destpêkê asin e, heykelê asinî yê nav de hey li erdî wî jî û bara pitir wekî dî dar e. Dar jî bara pitir ji derve têdin. Hema darê vêrê jî min hindekî bi karî nayî. Bes ji ber me ew îmkaniyat nînin ku em şên darî hazir kên bo kara. Dar bara pitir ji derve têdin. Ji bilî hindê kerestê di jî gelek binê karî nayî taybetî ev ê ku darî diparêzin ji germê û sarmayê. Ev beriyeka dî ye ya ji pêr ve. Micara dikevre cihê rêniştînê cihê îstîrahê ye. Ev jûreke yanî ev pêk tê ji du jûra. Ev jî berî ev beşekê dî ye yanî beriyeka dî ye. Yanî ev proje pêk tê ji du beriya. Ev xwe her dukê pêk ve ev min naçî kirî paşkê min biryar da ez vê çikem da tewazina vê çiketin êka ketiye û êka ji pêr ve. Her duk êk proje ne. Berî ji hemî yê tiştê dî bi zehmetir bû. Xasatan kulavkê wê gelek kar ser bû. Bes dîzayna wê dîzayneka can e yanî ya serniçrakêş e û her wisa gelek tê de bikarînan bînasaziyê de xasatan kulavkê wê ev dingê wê ev dikevine ser ew geleka ya berbelav e dîzayna hevçerx ya cîhanî de. Ev lazim e çavdêrî hebît her 4-5 sala carekê ji derveyê wê kerista Warnîşa kilêra careka dî bêtenîkirin wekî dî tebîî dî xwe gelek girîdin. Ev kulavkê vê cidayî hatiye çêkirin ji ber heger tu Tu ji vê rê bi cihekî dî veguhêzî, ev hemî pêk ve nayê de veguhastin. Ji ber geleka bilind e, eger tu bar kî û bidanî erdekî geleka bilind e. Kulavkê vê cida ye. Yanî min eva çêkirî, paş kulavkê min ê dane ser. Wextê ez ez vediguhêzim jî di kulavkê wê danim, dê vê veguhêzim, paşkê di kulavkê wê veguhêzim, dê li wê rê dame ser. Yanî kulavkê wê tu çê yanî vê gavê jî destkarî tê de bikey jê vekey. Ema min wisa çêkirî min wisa çêkirî ku ez pişêm veguhêzim yanî wisa nayê te veguhastin geleka bilind e ji ber cisrê ser cada ji ji berint ez mecbûr im danim kulavkê danim wisa çêkirî birxiyê samûn e dê vekem û girê de. Babetê me yê dûmahîkî û yê vê hefteyê jî dê li qezaya Zaxo bîtin ku werzê berhemînana fêqî û zerzewat ye ku werzê havînê zorbeya fêqî digehîtin. Peyamnêrê me bo me babetek li ser çinîna hijîran dirust kiriye. Da pêk ve vî babetey bibînîn. Hema ji destpêkê ve jiyana min bû salî ye heta vê gavê. Ez ji mêja jiyan felahîn. Wela 15 sal tê hene me ev dikin cinî nidvêrî em bi xwe mal dehat. Hê jî re jî me çandî têriye û xox bî xox bî me berdan û dema vê mayîn. Hê jî re bo salê hemî tiştî bo salê min nav û deng e ber ava bo salê ber jiyana wê jiyana wê xweş e avayê mirovê wê nav û deng e bi hemî tiştî. Bi şehîda, berxwedana, camîliyê bi hemî tiştî. Dê şitil teqrîben her ku edê law bit sê sale tê ber. Sê sale tê berî. Ji her ku ne law bit xwedê dê bit sê û çar û pênc û Ema ev em sala ewlî çand xwedê sala ewil yextim çandîn hindikan ber xwe ji xwe. Ez vê gavê mena çunki hayî karî nîne rastî bê serober be. Xwedê avê lazim e heku av hebet hema her çarê pêncê tu av bidê. Çarê pêncî vê tu av bidê. Yanî da eh çarê pêncî heku av nebit Xwedê cana çit heftê heştê nehê dehê ji ew ser avê dimînet. Av bî tewazî ew ser dijwa hey gund gelek Elhamdulillah bo avdanê nexeram hindik av hefareş me êdî çêkîn. Xwedê ax axayê bes bo hêjîra û tirî Hinara baş e. Xaxekî wek dî bo zeraetê dî çêd bit genimiyane bes bo zeraet xoxe kê nayêt. Xwedî çinîna zehmet e rastî. Yanî bo zehmetiyê gele zehmet e. Bes gele xweş in jî bo xwanê, bo mefîetî, bit bo firotinê têt firotinê. Tu bikê sawik têt bit sawik, bit kitik, bit mirebe, bit hemî tişt. Hêjî bi xwe yanî mefîetekî zêde zêde. Hêjî bi xwe ya dereceyek bêhnatiya. Em bijnî bêhna tu cahîn bên şikev dey nizam çi nav engulî navek dibêjî nizam. Em bi xwe dibêjî bêhnatî. Yanî hêjî Navdeng hêjîya saxlem bes bêhnatî ya. Wahî bêhnatî, wahî qeranî, wahî erzenî, wahî hêjîya ze, wahî meselen robayê, ruhanî ew dê min hindik. Dêrikîyê teyîn, hêjîyê mîranî reşê teyîn, ê dîtirê wê teyîn. Ev new'e hêjîya gelek in. Du roja, sê roja heku tu law biçinê hêjîrê, mesela wextê tu çinê bistika wê mesela hewsa pê ve bit, jê ve nebit, tu ne loc bikî mesela. Heku te loc kir hêjî faşil a. Hêjî wextê tu bikî mesela hewsa. Hewsa temam a. Bes wextê te eve çinî loc bî Ew êdî xwe nagit. Eva hindî wisa bo kitikê jik, bo firotinê jik, bo xwanê jik dereceyeke wisa. Bes wek dî hindek çinên hosa mesela ha dolek tê. Wextê çinî hosa faşil bî. Eva pîç bî. Eva hindekê firotinê tê hema vê tu bibê bixwê. Ew tê ne tu bikê sawik hek wek dî kê nayê. Xweştiviyan ev e ew babet bûn yê li vê heftê me buha berhevkirîn. Pîvya wê çendê hewe mifayek û serinceka ciwan jê wergirtibît. Ta heftiyeka dî û li xelekeka dî û em hindek babetê serincrakêştir buha berhev bikin, bîjneha bi xatira we û Xwedê li gel hewe.